Ah! Ji xwe li vê binere gure guro. Bi te ew eyloyê mezin e. Heh. Eyloyê mezin? Çima xwe li paş rojê veşartiye? Ev ne ew e. Dibe ku ew sîsarkekî ku li nêçîrê digere be. Li xwe miqate be! Ya xerê tu baş î? Hat famkirin, em di herêma wî nêçîrê de ne û niha jî dixwaze em ji vir herin. Ma gelê ne abavî wî ye? Wa ew hinekê ji vir bi dûr dikeve. Ah! He? Ê, ji min dûr keve. He? Biçe heme. Ya qarî. Ez im Sersoro. Pirsgirêk tune ye gure gurê biçûk. Ew hogirek e. Ev eyloy reş li hemberî birayê me yê mar û li hemberî min talûkeyeke mezin e. Me dike nêçîra xwe û hêkê me dibe. Hêkên te dibe? Hew ev her sê tenê man. Alîkariya min bike ya qarî. Divê ez hêkê xwe biparêzim. Li ber nekeve ser Soro. Ez ê wî Eyloyî re biaxivim û ez ê jê re bibêjim bila bela xwe li te nexe. Awa ye, li wir digere. Navê min Yaqarî ye. Wek dostekî ez li vir im. Êrîş dike. Ma şayet tu dizanî bê tu çi dikî? Haydê em bi hemû hêza xwe li dijî wî bisekinin. Tu nikarî min bitirsînî. Hûn her du pir werek in. Zarokê ku bi zimanê heywanan diaxife, tu çi dixwazî? Divê tu dest ji ser Soro berdî. Ew mer hevalê min e û çavkaniyê me diparêze. Wexta wê xelaya mezin rabû, heywan hemû dikirin ji tîna bimirana. Ji bo kulmek av jî şer derdixistin. Lê wî merî ciyê avê bin erdê nîşanî me da. Dilê maran bi me kişa şewitî. Ah! Ganê derxistin holê û gelî giş xelas kirin. Marê tu nêçîra wan dikî û tu hêkê wan dibî, ew parêzvaniyê ji çavkaniyan re dikin. Dev ji wan berde û here ji xwe re ciyekî din bibîne. Ez nikarim ji vî erdî harim. Min ji zû de hêrîna xwe li vir çêkiriye. Di wextekî kin de dê çêlikên min çêbibin. Ger ez nêçîrî nekim wê kî çêlikên min xwedî bike? Tu yê xwedî bikî ya karî? Heya her sê çêlikên min bi firê bikevin tu dizanî bê ez ê wan çawa xwedî bikim? Temam, ez ez li vê nefikirîbûm. Ez pir li ber hevalên te yê mahr ketim. Lê ji bo eylo jî bijîn pêdiviya wan bi nêçîrê heye. Ev qanûnek xwezayê ye. Bi xatirê te ya karî. Tu diçî ku? Ez diçim cem nêçîrvanekî qebîle ku ji bo riyekê li ber min xîne. Çareyek wê tenê heye. Lazim e tu wî eyloyê bigirî. Lê divê haya te ji te hebe. Guh bide peyvê min. Têrekî eylo girtin ne hewqasî hêsan e. Nêçirvan xwe di kortikeke ser wê girtî de vedişêrin û ji bo eyloyan bixapînin hinekî êm diavêjin ser. Nêçirvan di carekê ji kortikê der tê û bi ningê eylo digire. Eylo nikulê xwe li serê nêçîrvan dixe û bi nehpûşkan serê wî birîn dike. Bise, ev tiştekî pir xerab e. Eh, biborîne Eqarê, min nedixwest ez te bitirsînim. Ji bo pêşniyara te spas dikim lê ez ez dibêjim qey ez ê li riyek din bigerim. Temam, Eylo ji hêlina xwe veqetiya. Heke em hênê li dereke dûrî maran deynin, Eylo jî wê mecbûr bimîne ku li dû me were. Baş e lê Eylo teze bike wê çi bibe? Eyloyê reş rast gotiye. Ew pir narîn in. Ew pir narîn in. Hey! Merhaba ji we re. Ah! Ah! Ev tu yî Eyloyê mezin? Min got qey tu teyrê dirinde yî. Te baş kir ku te destê xwe neda hêkên Eyloyên reş. Ger te destê xwe bidayê, wê dê û bavê wan dev ji wan berda. Baş e lê divê ez çi bikim Eyloyê mezin? Pêdiviya Sersoro bi alîkariya min heye û Eyloyê reş ve di ser guhê xwe re diavêje. Tu baş dizanî ku ji bo barkirinê te hêlîna rast hilbijartiye? Tu difikirî ku divê ez hêkê Sersoro bibim Eyloyê mezin? Berovajî teyran mar kurk nakevin. Eger tu hêkê Sersoro li dereke ewle veşêrî, wê giş bi xwe ber ji hêkan derkevin. Sax bî Eyloyê mezin. Gelek spas. Bi xêra te wê malên çêlik giş bijîn. Eyloyê mezin mafdar e. Ez mecbûr im ku hêkên xwe gişa li derekê qûmî veşêrim ji bo ku tav lê nexe. Ji bo hêkan ez derekê pir xweş dizanim. Ji vir pir dûr e. Ew der şikefteke pir mezin e. Çêlîkên te cihê ku Eyloyê reş nikare xwe bigihênê encax li wir derkevin. Tu yê çawa rayê ji hêkan? Ew pir nazik in. Ez li vê jî fikirîm. Ez ê ji devê çem hinek qûm bînim. Qûm wê hêkan biparêze û wê heya şikefta mezin ji me re peywira hêlînê bike. Paşê em ê hev bibînin Sersoro. Bila çavê te li Eyloyê reş be. Meraq neke, ez ê di ewlehiyê de bim. Ez ji te bawer dikim, ji bîr neke ku êdî jiyana wan di destê te de ye. Li hemberî Eyloyê reş hay ji xwe hebin. Oxir be ya qarî. Li ber nekeve, bawer bike wê tişt bi hêkên te neyê. Ev tiştê tu dikî pir bi rîsk e. Divê tu pir li xwe miqate bî. Ez soz didim ku ez ê careke din wan ji ber çavê xwe wenda nekim. Rabe ya karî, hêkê sersora giş wenda bûn. Ah, lê çawa? Wextê tu di xew de bûyî hê giş birine. Şopên li erdê hîn teze ne. Çi? Lê çawa? Tu dizanî vê şikefta mezin çiqasî dûr e? Bi min pir nêzîk e. Temam, ez dizanim ev şop aîdê kê ne û ev jî ne tiştekî bi dostanî ye. Ez ê aniha bibînim. Avayê devê şikeftê vir e. Hê, pitiko! Tu li ku yî? Şekiro! Hingivo! Hûn li ku ne? Hê! Merhaba ya qarî! Hingivo! Ka çentê min bi şûn de bide min. He? Bi vê digeriyaye. Berî te ew girtibû. Şekiro! Ew pir xesas e. Bi rastî me di hundirê wî de çi heye? Wî bide min. Ez jî dixwazim bibînim. Her du jî te ji vî haweyê xwe berdin. Deng nehat we. Êdî bes e. Biborîne, me tenê xwest em zîkî kêf bikin. Ah, hêk neşikestine. Sax bê gure gurê biçûk. Werin vir pitikno. Divê ez tiştekî rê we her duyan bidim. Sürprîzek dîhî, ez sürprîza pir hez dikim. Hûn dibînin, pir narînin. Divê hûn qet destê xwe nedinê. Tenê hûn dikarin lê binêrin. Tu me kir çi? Ma qey heya ana me hêk nedîtine. Xwe nexeyidînin zarokno. Ez ê tiştekî ji we rica bikim. Ez dixwazim hûn neyên şikefta mezin. Em pir ji vê derê hez dikin. Ji bo lîstikê em her roj têne vir. Lê wek hûn jî dizanin min soz daye û min gotiye ez ê nehêlim tiştek bi serê wan hêkan were. Temam, em sozê didin, em ê dest wan nedin. Malî ava. Ji bo çi tu van hêka li vir vedişêrî? Ev hêkê kê ne? Hêk ê ser soro ne. Hı, ev hêkê mehra ne. Ma dayê. Ha? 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 Min ji vir derxîne. Na! Çi bi wan çêlikan hatiye? Ma qey wan çi dîtine? Dayê me xelas ke. Na, hew ji meran ditirsin. Ma te çêlikan re negot parêzvanên çavkaniyê me bê jehr in? Wexta ew ji hêkan derkevin ez ê ji wan re bibêjim. Di vê navberê de wê çêlik êdî nêzîkî hêkan nebin. Hûn nobedarê çavkaniya pêşerojê ne.